Belê temaşevanên hêja her li ser vê belgenameya Rûsî, Îranî, Turkî em ê biçin Brîtanya li gel endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê Zara Salih. Mamoste dema te baş be. Dem baş. Mamoste di destpêkê de nerîna te li ser vê belgenameya sê alî çi ye? Belê, helbet yanî ev belgenameye ne tiştekî gelekî yanî weke divê nû ye di derbarê projeya Rûsî de ku îro dixwaze di vê valabûna ku îro di Sûrî de ku Amerîka dora hîn mehek dî jî maye ku ta Donald Trump dest bi serokatiya Amerîka bike dixwaze lezekê bike di serrastkirina rewşa Sûrî li gorî berjewendiyê xwe yanî Em tev de dizanin ku yanî îro do bû balyozê Rûsî li destê Tirka hate kuştin. Ew kesê ha êk ji kesê ku polîsê Erdogan bi xwe bû. Lê tev li wilo jî Rûsya ev mesele ji ne rawestand û got ku em ê vê belgenameyê bibine serî ji ber ku ji berjewendiyê wê ye ku îro hem Tirkiye jî û hem Îranê nêzîkî hev bike li gorî projeya xwe. Tev li ku ew Îranê hinekî cudabûn heye ji ber ku Danesîna terorê li gorî Rûsya û li gorî Amerîka jî Hizbullah û ew grûpên Şîeyên Iraqî ew jî bi xwe teror têne naskirin. Lê ji ber berjewendiyê Rûsya dixwaze ku di baweriya min de hinekî rê rast bike ji bo ji bo Donald Trump gava werê ku jê re amade bike vê rewşa û ev nimûna Helebê di baweriya min de çareseriya wê Dixwaze weke bibe de facto emrekî waqe ji bo hikûmeta Amerîkî ya werê da ku bibe weke nimûne ji bo deverên din Sûrî çi li li Idlib bê wele deverên din bê û ji xwe ew cudabûna grûpên teror ê ku ew dibînin Daiş û Cebhet Nusra û hin grûpên din ji pozîsyonê û amadekirina opozîsyoneke nerm ya ku nêzîkî nerîna bi rejîmê bê, ev bi xwe dikeve bin xizmeta wê projeya Rûsî, Îranî, ta radeyekê Tirkî jî ji ber ku ew jî berjewendiyên xwe behra xwe li devereke dî bir. Baş e mamoste Zara yanî tu dibêje Tirkiye razî bûye ku devera Babê têkeve bin kontrola wê de. Min xweşik deng nekir tu dikarî bi. Te got ev yek di berjewendiya Îran û Mosko de ye, ta radeyekê di berjewendiya Tirkiyê de ye. Ev yek tê wateyê ku Tirkiye tenê razî ye bes ku Babê têkeve bin kontrola wê de? Belê, ji ber ku Tirkî bi xwe yek ji piştevaniyên opozisyona Sûrî bû yanî ta demeke nêzîk Lê ji ber ku ji ber ku rewşeke dî çêbû di hundirê Tirkî de û şerê bi hinceta bihanana şerê daiş û şerê PYD'ê îro Tirkî derbasî destwerdan Tirkî de yanî Tirkî îro Sûrî dagîr kiriye di alîkî ve ji bo ew projeya wê herê serî divê bazara xwe bi Rûsan re kir yanî ew derbasbûna wê Cerablus niha Babê Dixwaze wê deverê ji xwe bixe bin kontrola xwe de, ev bihana wê ye, li hemberî wê jî rewşa Helebê bi dev Rûsya ve berda, bi dev rejîmê ve berda. Ji bo wilo ez vê dibêjim ku îro Tirkî jî hêdî hêdî kete vê projeyê de ku bêhtir nêzîkî ya Rûsî ye û dibe û nêzîkî ya projeya rejîmê bi xwe ye. Belê gelekî spas ji Brîtanya endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Berêz Zara Salih tu li gel me bû.